ji kî bitirsin. Mata de. Ji ber wê ke tu carî ji wan netirsin, ji ber qet tiştekî sergirtî tu negot nayê vekirin û ne jî tiştekî veşartî heye got neyê zanin. Çi tiştên got ez di tariyê de ji we re dibêjim, wan di nav ronahiyê de jî dibêjim û yên gotguhên we de hatine gotin li ser xaniyan vegazî bikin û ji yên got dikarin bedenê bikujin lêbelê nikarin can bikujin metirsin. Lê ji yê got dikarê can ji bedenê jî di dojehê de tu nebikê bitirsin. Du civîk bi perekî tenê têne firotin. Ne wisa ye lêbelê yek jî ji wan bêyî destûra dana bavê we nakeve erdê û heta hemûyan porê serê we jî hatine jimartin. Ji ber wê yekê netirsin, ji ber ku hûn ji gelek civakan hin jî birûmettir in. Meta de. Ji toka pîroz, încîl, silav û rêz xweşk û birayên hîjan.